Belê li ser vê bûyerê yekser diçim cem çalakvan Mistefa Şêxo da ku zanyariyan hûrguliyên vê bûyerê bide me. Birêz Mistefa hevdema te baş be, destpêkê de eger ji me re behsa hûrguliyên vê bûyerê bike, bi çi şêweyî ciwanê Kurdê bi navê Rêzan Xelîl li ser destê komên çekdar hate eşkencedan û bi tundî hat lêdan? Kerem bike. Şev baş te û temajvanên hêja re. Ser çawa. Belê ev Rêzan Xelêl ji çi gundê Çeqela Jorin e. Vê re dibêjin bi leqeb Mala Ye'yo. Ev li demekê li Efrînê rûniştine. Karê firotan û kirînê cila dike, kinca, cila. Mehla wî heye. Ji berî vê bi teqrîben şixulê hey bike birayê kurê birayê wî Azad hat girtin û hat êşkencekirin. Wê xortê jî zilamê dixwast ino lêkolîna ser bike û were berdan. Muhamî dî Muhamî 10,000 dolar jê xwast. 2000 dolar jê xwast û hin jî fesaîla jê xwast ku hûn jî tê pera jî bidê me jî ji xêrî Muhamî. Gava wî ev meblexa, ev nirxa kanê bi mirovê wî ji Ewropa jê re bişanda û da Muhamî Lê pirsîn ku çima te ev perena ji ku hanî, ev meblexa nerxa bi te re tune bû, te kanî vaniya? Got wela mirovê min telefîn Ewropa kir ji min re hanî û bawer nekirin got ev PYD ji Şehbayê ji te re dişînê. Zilam girtin ji berî vê teqrîben 13 roja û birin cem xwe tazîb kirin lê xistin, şixulê çend saeta lê xistin heya di gava da mirî li parsiya wî rastê çapê Birîn lê hebû û li piyê wî hebû. Badê lê xistin tazîb kirin birin mal. Gihîşt mal li mala wî jî li danîştê firina zira li Zîdiyê li Efrînê ye. Gava berdan ew gelekî teban bû nexweş bû. Ket nav ciya şixulê sê roja. Sê roja şûnda rakirin Rihaniyê. Tirkiye birin Rihanê. Li û derê deh roja dibin yanî derman hikûmandin derman danê ew çê nebû ji ber ku nezîv dîmaxî serî re çê bûbî eser serî gênde hebû birîn bû yanî nezîv dîmaxî vê re çê bûbû û termê wan hatin mala wê berî vê bi sê roja û hat veşartin. Baş e birêz Mistefa. Yanî ji ber ku daxwaza azadkirina kurê birayê xwe Azad Osmet Xelîl kir. Belê. Û her wiha daxwaza fidye jî kiribû ew grûpa çekdar. Belê. Baş. Yanî tevî dabînkirina pereyan ji ber çi ew tomet arasteyê wî kirin ku ev pere ji cem PYD'ê hatiye anîn? Ji ber ku yanî meblexek meselen 10 milyon, 5 milyon, 5 milyon li Efrînê niha kêm bi xelkê re tê dîtin. Ew zelam jî xwedayê wî feqîr bû yanî û gava hat dîtin ew tuhmet kirin. Ji ber ku yanî dema di rêveberiya xweser de a berê hemî wê re têkelî dikirin. Yanî hin dikirin meselen mezaf hin dikirin leşker hinek dikirin heya la kar dikirin. Wan jî Azad jî û Rêzan jî têkelê wan vê re hebê ji ber Her ku em bêjin ciwanek Kurd tê revandin ji aliyê komên çekdar ve wê tometê araseyê wî dikin ku têkilî û peywendiyên wî berê bi rêveberiya PYD'ê re hebû. Yanî ji ber çi vê carê li hember fidyê kurê birayê wî serbest bernedan. Ji xwe pirsyar yanî di vir de ew e. Ji ber ku gelek kesên ku hatine binçavkirin tên revandin, li hember pereyan û fidye tên serbestberdan. Ji ber çi Azad heta niha nehatî serbestberdan? Azad dibî ê bata berdan û muhamî jî dîn û elesas muhamî dibî û ew tê de kar bike bişixulê û pere jî 10,000 dolar dabûn elesas tê de bişixulê ew li rastî vê musîbê hat ber vê rêzan hat. Dizane ne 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 darûrî eno mesela hemî zû tên berdan. Carna heyvekê dimîne, carna du heyva dimîne, carna sê heyva hesebê tehmeta wana yani çi tehmetê li wê Kurdî Efrînî bikin yani. Ji ber ku tu dibê hemî Kurd û derê em yani hemî Kurd bi nirîna wan bê bi rêveberiya xweser û PYD re danistandin û em hemî PYD ne, em hemî bi rêveberiya xweser in. Ew nirîna xwe ne. Birêz Mistefa, yanî piştî encamdana vê kiryara hovane di derheqê. Rêzan Xelîl ku beriya 10 rojan 11 rojan jiyana xwe ji dest da ji ber vê lêdana hovane. Kervedana xelkê li ser vê kiryara hovane çi bû? Çi dibêjin? Zanê ew bû teqrîben hejmara in bê lêdana hatine kuştin giştin teqrîben şêstî 60 Kurd di bin êşkenceyê de hatin kuştin. Ev duho mukalemek min bîst ji mirovê wê ji xizmê wê nêzîkî rehmetî ew dibêjin ino rêzan bi halek serûştî û normal mirî yanî adî mirî ew ne lêdan û derabê ew jî emrekî tebîî ye ji ber ku niha meselen kî bê kuştin bin li êşkenceyê de mirovê wê tînin vîdeo ji vê re çêdikin bi quwetê û bi zorê dibê bêjin Birayê we çawa mirî ya mirovê we çawa mirî dibêjin walla ew qeda û qeder mirî wek dibêjin. Yani ev bûye normal yani adî. Taban li ser mirovê wan jî dax kirine nabê ragihandin li ser we bêje û bêje em ê we tedel we bikin û nabê kes bêje. Û me jî mesadirê me ji mesadir muqerrebê ji rehmetî wan me birine. Yani sê cir mesadir muqerrebê min biri û ev xebera dane me ku bin îşkenceyê de hatine. Heta niha wina înkar dikin. Refd dikin dibên na Ew normal mirî, tebîî mirî tiştî neye. Heya mukalemek hat ji min re şandin ji mirovê rehmetî dibêje yanî mirina wî tebîî ye, adî tiştî neye. Taban milet la hewle wela quwe yanî Efrînê la hewle wela quwe yanî ew hemî dêşin, hemî dil bi êş in bes çi bikin yanî ma kî Kî wedayê Efrînê bi yanî bi rastî li ber çav dinirse dikê. Yanî wedayê Efrînê dizanê çawa dibê. Ê wê kuştin pê kuştin ê erdê xelkê dibin, zîtûnê xelkê dibin, hemî tişt dikin. Belê zor spas ji bo mêvanê me birêz Mistefa Şêxo çalakvanê sivîl tu mêvanê me bû li ser vê babetê gelekî spasiya te dikim.